Dizanım ji bo ve pir zahmet mamoste. Lê hûn jî dizanin ku tu kes bê ku berdela xwe nede. Dev ji karberdan? Ez difikirim ku qet nebe wê sürgün be. Ez ê dîn bibim ha. Çima mamostekiran derneket? لا دكاش بسيفيا وكبسة لاو Mamoste? Mamoste tu başî? Mamoste Kenan, tu xwazî were vir rûnê? Nikarim rûnê mamoste. Divê ez biçim dersê. Me fehm nekir. Wekû we got, min berdêlê da. Min cezaya şermandin istend. Şermandinê? Bi destûra we. Roj baş. Mamoste? Mamoste Kenan çi bû? Bawerim agahiyên xerab heye. Hûn ji min xelas nebûn yaw. Çawa yani? أم يشتغل خلاصنا بتشوى Law de fêm bike. Yani hûn naçin ne mamoste? Belê mixabin. Mamoste Kenan olê! Mamoste Kenan olê! Mamoste Kenan olê! Zarokla tamam. Mideynin. Mamoste Kenan olê! Mamoste Kenan olê! Kerem ke? Belê ezim? Belê. Belê fendikim. Belê ji nav pê ve ez ê bêhtir bal derbim. Elbet dibistana me tev ji mamoste Kenan pir ez dike. Lê weke ku hûn jî dizanin ez jî wekê mudirê dibistanê. Alo? Alo? Mamoste Kenan olê! Zarokno! Qey ev de stadyum e? Mamoste ev li gor vêkêv xweşiyê xuyaye ku di derheqê we de biryarek bi xêr hatiye dayîn. Belê mamoste. Min cezaya şermandin istend. Ji ber ku we cezaya şermandinê stend hûn ev çend pê xweşin. Na. Ji ber ku ez ji xwendevanê xwe ve neqetiyam Loma. Hûn li me godayê dikin ha? Hadi qîzno hadi sinifê xwe hadi. Mamoste Kenan mêze bila heskirina xwendevanên we bila we neşehetîne bila hevkaribendek ez dixwazim ku we ji dil heydar bikim dibe ku hûn her tim wisa sihûd nebin. Spas dikim. Ji bo çi?
جبو کو ته د مجاره ماموسته کنان د الیکاریا مگر جبو کو د جماره توستانی لێ تە نەخوار یا منوی د من قاریز ما دکر زانم خو هر تشتیش زانه به وەکیدن وگیدن اولت دقیقی سرچی قازد دیجی من بن دلوا گودر نگر هری زیده جی yani illette bide gotna jibur ku da bindara mini rica dikim ha dedi wê nihazî lê kirin Seyfi Kerem ke di navbera cener û veke çikê de çi heye gelo bûne evîndarî hev Nale lê weke çik li derdora me pir digere Wa Min qed fark nekiriye tu tiştê kuldora te digerin nabînî qet ferq nakî Na ez ê niha bi te ferq bidim kirin De çavê min ji birî te kesî nabîne Bi rastî jî Tu bi erzanê xilas bî mamoste Kenan. ولا مش هيفيا خو بالريبو ê divê ku mirav hêviya xwe nebirin wisa aynê mamoste zêde Mamoste Metin. ev vîdeok ezêba kuran بري من دبستان تبدا جبو فيا دشقه ev çi ye zarokno Qed mamoste hele kabidin min çi karê vê li dibistanê heye az tu ederim ben çötük yapım ben ezevne ben koşar ben bardın hastem da sulan geva gastın ya avale bigire û hilde çi dibe Mamoste Kenan oley Mamoste Kenan oley Mamoste Kenan oley Mamoste Kenan oley tamam bibirim bes rûnê mamoste divê we bidîtiya mamoste Kenan dabûn ser milê xwe û heta dengê wan derdiket bang dikirin wele tu dibê qeyne dibistan stadyum ev der من دیت ماموسته من دیت لی ez bi zarokan re naxeydim Esil pirskreka mezin mamoste Kenan edibe qey li hemberê me şer qezanç kiriye di derce berde ji bo xwe de şer û qezenç kirin hew bi tenê Swdawê hebû ew qas Vere مرحبا ماموستا merhaba من قيدا خو عنفو من دبستان ولي Wa قلت ندفز بيشي بورا با kavere جگم منا سرگونی ون پرترسیا بون ماموسته مامۆستا کەنان ژە تشتێکی ناترسە تێگۆ ناترسێ وەلە vê caz pir tirsiyam lê tirs mafê me yê herî xwezayê zarokno
Divê mirov ji hên ku netirse bitirse. Lewra tiştekî wê wenda bike tune ye. Em carinan ji birîndarbûnê ditirsin. Carinan jî em wendakirina jiyana xwe ditirsin. Carinan jî ji wendakirina hevalekî xwe em ditirsin. Tirsa wendakirinê rûmeta ew tiştên ku dibe mirov wenda biketîne bîra mirov. Yani azmûnek e. Ku em çiqas ji vê tiştê hez bikin. Yani li hember wê rewşa tirsa ku em wenda dikin em dibînin ku em dikevin çi têmgerê. Hûn zanin em dikevin rewşeke çawa. Hûn dizanin. Hindik me bû ku ez karê xwe wenda bikim. Fermo? Mamoste roj baş. Biborin ez derzawe dibirim. Na rica dikim. Wê xwendevanek nû tev li sinifa we bibe. Fermoke çamin. Yağmur? Merhaba mamoste. Tu bixêr hatî? Rast. Wiha derbas beke çamin. Derbas be. Bi destûrewa mamoste. Zarok no hevala we Yağmur ji Ingilistanê hat dibistana me. Hêvîdarim ku hûn ê di derheqa adaptasyonê de bibin alîkar. û ez zanim ku hûn ê hevala xwe neyêşînin. Mamoste bawerim Yağmur xwendevana we ya kevne. Belê, Bi mamos. xweşkayî qala we kir. Bi xatirê we. Serçeva. سه هشت دو سه هشت سه سه هشت چهار سه هشت پنج Rıfat, düşedeki devam listeye demirbaş da benivisi. حناك خو بمنك فرخلاك من جخو مسيله قدر قاريه من كشتي خو بعد راش تاند كريه Rıfat, canemin. Kadeç mi olsa göçe bu? فرخلاك من خدي قافه الرفا سانجقلي افلاس لك ام هل دفشن تنابيزي Rıfat düşede beji. شد بيجم شد بيجم لي قافه يما قافه يما زاويه ما كان ها او مالك لما خردك يوم يعني داويه افدار ببن دارستان دبتر ببن دار دارجي ببن دارستان لوالاتي ما Rıfat, estrane ne beji? Ez hestiyardı bim. تمام تهيستيار دبي لدفي وان داران لوالاتي ما بقارن نلوش Herkese jbo xode hineki ji tu ereviya idare bike. دكا افدار دبا درسخانه زوا كان الا دبيجا انفرا بكن درسخانه جه حساب فهمناك يكشي دبيجا از ماموستي ماتماتيكي ما Keke Rıfat? Qaytana got, per xwendewan werin em ê pir çay bifroşin û pir pir qizançk bikin? هكذا از بيربونا تعاولا بوم من دقو تجمينا مني لينا بس اخويا چل 5 دقيقه درس 5 دقيقه تنفس 5 دقيقه تنفس چل 5 دقيقه درس از دوي نوبر دا چبر فش مكان الله الله جوخ خواندوان مسا او لزاوي مكانان مزادكن از في حساب دكم لزاوي مكانان ناك Lebinere. Em perişan Mamoste bu. qarasa yen matematik ve hesabına kette büyü mejiye koy buçuk diki ne olsa? والحاصل از داد كم دربا هناك باقش بستينم لورا هوا فرا قريش بو داد كم دربا هناك باقش بكشينم كذابي خو ابايا دي باشتر بفكرم Hadi hayran haydi jikeze bakho betri havaya bir de mejiye koy mejiye koy. Mikrop. 386 386 Öyle bırak geçetici. Fonksiyona F dinavbera A, B û C û D de hatiye salıqdan. Dema ku mirov lêkolîna buhayê herî bilind bike ve tenê limitên li C ku hatine salıqdan li ber çav bêgirtin û biçe encamê hevando. A hejmara sabit ya rastê. تشتكو يا زبينم تجي دبيني بلد بينم Hejmara لاسقط ناغوازم hêja rastiye hevando. بريمن هون چما من جخو شیار ناکن میزه وقت گله گیدرنگ بو و از خود ناف قاوسه که دهیستکم Of Em vê dizanin. Çağlar bek Evê rojên wê herî xweşin Qiyametê rabe Qiyametê rabe Wê demê hejmara X dudu nêzîktirî X yekê ye. Hevano dinavbera xwe de nepêvin. Guh bidin dersê. Ji kerema xwe li min guzar bikin. Hevano. Hevano li min guzar bikin. Ji kerema xwe. Bala xwe bidin dersê hevano. İro dersa me qidiya. Yağmur tu dîsa bixêr hatî. Spas mamoste.
دکا بحث بکه انگلتره چوایه؟ انگلترا خوشه لی ساره هلبت لتایبت جی بارانا وی پره دیسا تو بخیر هاتی سپاس يا خدام نلبندي بون سبتي شي بوجمع ما تلفي رديت يعني انت شاش كرم او يعني ما بما دقيقي او یا راست مزانی بو شي yani mezani bu kuve ev kasuvari. جانر دجمن عجز بوي يتكين تجي ستريسي برشي بو يبراي من ده بمش لاو بمش لاو ولا يا خوين باركه Yağmur ve geriye. Caner jip durur eder ki. ولا يا عمر جانر كريه هالشي يا اخويا Hemen çibkin. اش زانم يتكين هون هر تشج من برسن از ورمي والله لعنت Evindara telurma ne? Qasikum min fêm kir Ayşegül û Seyfê evîndarê hevin. Unzilê jî min xuşka we ye. Rasta. Yani rasta ku Ayşegül Seyfi Xocavîste hevin. û min jî re Unzilê. Yendin? Evîna min bû. Em veqetiyan. Yani çu İngiltere'ye. Dema ku çu jî tişta herê rast kir. Got ye ku şav dur be ji dil jî dûr e. û çû. Xuyayê tu jê jî hez dikî. Na, Wê de tu jê aciz bûyî. ya rastınekî. Duru Poyraz Poyraz çi bu gayre tu çima diqîrî çi agehiyên giring hene tu bibêhîsî tu bawer nakî tu zanî ku keçikan û hatiyekiye Kê be ji me çi ye Kê hevalekî wanî qirêj ye ê rast e lêkê me ev keçik Yağmur Xoşevîst e caner yên kevne Heval no em derkevin. Baş dibe Zanim tu ji me aciz bû Mafdarî jî Tu yê tiştek nebêjî caner Min rehet bihêle. باشلي بشرتك تجي قرحت بيلي Biborin mamoste. مامۆستا ئیرۆژی کێماسیەکە زیل بخۆ بڕەنگێکی جودا لێ دەدە چووکن بەخچێ بەدەنگێک خەمدار دەنگ دەدن ئەو قالۆفەرن سنم فێ گو هوندر گەرم دەکەن دلێ من گەرم ناکەن وەڵڵاهی هوژی وستا هیچ ناکەن مامۆستا مامۆستا بەلگین نەلڤرە وە فەرق نەکرد براستی جی ها چما خیره شەو بێکەتیە مامۆستا شەو با مەژی مامۆستا بەلگین مەحروم کرد پێشی ئاگرێ وێ دەکەت دوو ڕێژی چوو دەستورە خۆخواست دوو ڕاژی
Çu. Lê deka bifikirin yanî neha bahata wê çêtir bi bûye gelo. Deka bifikire wê bi ser te de bibêhnijiye. û wan mîkroba û bi ser te de bahatane. Na wê de me baş çuye. Selam. Wêre rûnî mamoste. Agahiyê ke min pir balkêş heye. Ew yağmura ku par dibistana me bû dîsa hatiye. Elê? Dîsa vêgeriya dibistanê. Nalo? Wa baş e tu nabêjî va taxma me temam bûye dî. Tîm temam bû lê ji derve jî tevlîbûn gelek heye tu dizanî. Min fêm nekir çawa. Bawerim di navbera caner û durûdê îzîkatiyek heye. Ha. Wisa be wê hinek tevliyebûn çêbe. Hinek? Gelek. Mamoste. Belê? De bax ve Poyraz min got fermo bax ve Duru. Poyraz de derheqê duru de pêwîstiya çi he ben min ji te re got bawerim ne? Mamoste rewşa duru ne başı. Şit çawa ne baş e? Nehal salona şanoya o rewşa ne başı. باشه تو پیر آخوی؟ Ez ê çi baxivim? Her tişt li ortê ye. Ez carek din jî nikarim li rûyê mêze bikim. Ne ji hêrs bûne, ne ji bo ku tu naxwazî rûyê wê bibînî. Tu ditirsî ku tu li rûyê wî mêze bikî nikaribî nêrînê xwe veqetînî. Belê. Nizanim. Yani min nizanî bû ku ez ê ew qez jê hez bikim. Nizanim ku her tiştî çima wisa bilêz çêbû. Her tim wisa dibe mamoste? Belê her tim wisa dibe. Carna nêrînek, kenek, hişê mirovan ji serê mirovan dibe. Dilê min değişe. Mavê dera mirovan değişe. Yeni weqet êşiya. Lê çawa him jî pir. Dilê min değişe mamoste. Were vir. Ji bo ku ez xwe bidim efokina amede me ji be her tiştî. Divê ez çi bikim bêje. Ne tiştek? Kesek din heye ne? Ayağın tüne. Çin giringeye heye? Ji bo min heye caner. Min got bu aliyê xwe hilbijêre. Hilbijêre lê? Min bîr kir ji te bêjim ya rast hilbijêre. Çi bû cana min? Ji te bîr kirin. Pelin. Kuda çumvanı? Li dervene. Deka bêjin? Ê xweşiya canê te. Çi xweşiye can he? Çi xweşiye can? Dev ji bazanê berdin.
tişta kem ne bejin. Her tişti vekiriyo ser rast bejin. Ev Duru u Caner evindari hevin ne usa? Min zanî bû. Wallahî min zanî bû. Her bijî ji were. Her bijî. Bi taybetî jî ji te re Seyfî bêk. Seyfî bêk. Hevalno em hêdî mijare bigirin. Hûn zanin ku riya min dûr e. Ya Pakize, mijare kur heye. Ji kerema xwe nîv saetê din jî he? Bile caner were em ê rabin. Tamam baş e. Tu dixwaze ez çi bêjim? Tu dixwazî çi bêjî bêje. Hema wisa bêdeng nemîne. Te lê xist çûyî Yağmur, te lê xist çûyî. Te got xilas, te got ji bîr ke. Divê ez biçûme, çi bû tu fem nakî? Anha tu dixwazî bêje ez çi bikim? Malbata min ez birim wir. Yani İngiltere'de xema min da nebû. Ji kerema xwe min fehm bike. Tiştê ku biçûna te re vekirî bûn Yağmur. Dibe ku ez naxwazim ji tiştekî dîfam bikim. Ez her şev digiriyam tu dizanî. Her şev min êş dikşan. Miştera peyam şan, lê te qet bersiv neda. Min got xeyîdiye, hirs bûye, mafdar e. Lê tu? Belê ez? Bi Qasîmî tu neêşiyayî. Te dixwast ez jî êşe bikişînim na? Her şev te bifikirim û bigirîm. Jiyanê bixeydim. Lê min nekir. Ji bo yekê jî ez lêbûrîna xwe naxwazim. Kesek din heye ne? Qet neveşêre. Bir xuya dike ji xwe. Dûriye ne? Mijara me ne dûriye. Mijara me dûriye caner. Ji bo ku ez werim vir min çi kişan tu zanî? Lê na, tu ji kî zanibî? Tu li pey Duru baz bide. Dawê zarfek da destê min. Lê ez ditirsim ku zarfê vekim. û naxwazim ku li hember mamoste Salî bikevim rewşeke wisa tu zanî? Ya zava wala tu çi zilamek atraksiyonê ha. Qet haya me ji te çê nabiye. Bibore Rifat lê ez tirsiyam ku ji Yusuf re bibêjim. Wele tu mafdarî. Hurxalekanim rica dikim. Zava. Paşê ji min zerf fikir ji navê cezaya şermandinê derket û ez jî xelas bim. Ya Rabbi şükür zava. Pir derbazî be. Sağ wê, sağ wê. Begê min dawiyê de te riya malê dît ha? Tu bi xêratî kurê min? Tu birçî? Te got çi? Tê ji paşa re sifrê amade bike ha? Çi biye Hemîd? Birçiye kurê min? Ez nebirçîme dayê. Kê te têr kir? Tu wisa pişta xwe didî me û diçî ev tê çûwa tê? Yani tu dibêjî ku hûn çi bêjin jî ez ê biya xwe bikim ne? Ha? Ji bo xwe dê vê êvara hanî ser sêvî ve neçe? Lê çawa? Sebiye. Tu dixwazî binêvî jî girê de. Sebiye. Şev baş. Bênamit teng bûlaw. Ez diçim qehwê. Allah Allah. Ya Rabbi ya Resulullah. Yağmur beste te xwe perîşan kir. Geçikno kabinêrin çahat bîra min. Niha dereng bûya û riya we jî dirêj e. Yani wê çûne we zehmet bibe. Yani ne ji bo girtinê dibêjim ha? Ez li wan difikirim. Pakize, ji bo Xwedê 2 deqîqeyê de bisekin lê. Ya Seyfî, du daqiqayan tu li mala xwe yî. Ez biçe ha biçe. Here Seyfî. Çi Seyfî? Çi Seyfî? Yên ku du daqiqayan tu li mala xwe tu yî. Ez çi bikim? Mala min li aliyê dine. Here û here naqide. Çi dibe bi te? Tiştek tu ne behele. Kêfa peygamî cî ye. Heta kêfa hema ekîberî cî ye.
چیه سیفی؟ دبستانم ولی بره کافه ولی بره مالاوی عذاب آجیلی بره از چی بکم سیفی؟ تو کس تو پاکیزه نافکره بلا پاکیزه اسم ساعت آره بمشه تو سریس بجدواره دکانه وکه او چای چیکه پاکیزی بکه مال عذابا کاوه گره و گره من سیفی و گره خوار نامده ایمات نخوی از ناخوم چی ده هیه که چامل مال دبستانه تشتک بو؟ تشتك جرينج تونه داي تشتك جرين تونه لو ما تمام مسيا خوالي حم بسكرو جريا داي تدكاري من تنه بهيني بيوسنين كواس تبتني بهيلم جو خوام قطنا ينجم هف جبروي كي افدا خوازت على توشنينه داي دي سادس بينك بينا من تنگه از نخوازم باخفم ببوره تبكو ده بچي درو خانم از هنکی بينا خو بستينم تو زاني كو ساعت چنده درو ياكو بساعت ديجي توي داي تو بيجه اوف درو میزه من بروشیره چند فرگی هستند دوی که تو بریارک بدی وانی و سال خلاص بود دوی تو دست به فرگی بکی دخوازه تای قزنش کرنا بشک تایبت هی دای ناتونه دخوازه کمینه بشا تایبت درو هاو از دخوازم که تو زاننگه قزنش بکی جبو کیشن خیالین تا؟ درو میزه که چامنه خوشک از پر هندک زانم که کاچی دوی لی تمنه ته پر بچوکه دما ته تو به ایوین درباس بکی تونه دوی تو زاننگه قزنش بکی دما که تو زاننگه قزنش کرو پیده و هر تش جیانت ده بجو خواه تو من فهم دکی؟ تو من فهم دکی؟ بله فهم دکم لی بده صورت زینه کی بینا خو بدم تمام بسه امیوان روشن جی در باس بکن هم ما همو کس نزانه کجا نشته حزدکه یه که نزانه ها بینجا ما حیوان پی بخن تو بمشه امیل مالا ویا عزبان باخون من ببوره برای من ببوره چالر لوک دریه چو ماله دوی خو نشانی باوی خوب ده تو برچی برای من چکی بخوازم نه جانر زانم برسوا وی تونه الی امی ev meselata çava bikin از درو حز دکم او جی بفهم بگه چرا وشنگ نخوشه که کویا بله نخوشه پر نخوشه جمعنا دبجب زورم البته خوبم هر شب از تفکریم و فلان از شبکم کجام تلی خزد چوی از شبکم ویجا مافداری برای من درو دوست ببینم جه بریم Güdür çi تمام tamam şey ya تمام yani tamam داشته پر خوش کن yani جبو من جبو منشي نها وصا باشتره جبو نها tamam evi namen evi namı bele evi namen emeli de
dibistanê hev bibînin. Naskırın amına purtuka, bu alikariya dayıka min bu. Purtuka yekemin kujmin raani bu, masiya piçuka raş bu. Mijar masiya ku li golê dijî lê deryayê jî miraq dike. Masiya piçûk reş li golê dijiya. Lê her tim jiyana di nav deryayê xeyal dikir. Rojek ji bo ku biçe deryayê biryara derketina rêda. Pêşî dayıka wî li hember wî derket. Lê masî bi biryar bû. Digot ku ez ê xeyalên xwe pêk bînim. Lewra zanî bû ku dema mirov biryara pêkanîna xeyalên xwe dike, tu kes nikare bibe asteng. Hinek wêrek bûn, hinek jî hêvî. Dûre masî ji malbata xwe veqetiya û derket rê. Niha li zaroktî û ciwaniya xwe difikirim ku dema ez bê hêvî dibûm, ew masî dihat bîra min. Ew masiya piçûk ku ji golê û çema derket û çû deryayê. Ew masiya têkoşer tim rê nîşanî min dide. Tiştekî ecêb e, zarokatî naçe cihîkê. Yê girîng ew e ku em çi qas mezin bibin jî em aliyê xwe yê zarokatiyê neêşînin. û em mamoste jî ji wan xwendevanên xwe yê ku dixwazin biçin deryayê bibin hêvî û wêrekbûn fêrî wan bikin. Weke mamoste Kenan, ew jî rê nîşanî me dide. Ez dizanim. Caner jî çi bi Sûde yaw? Qîz li dora wî perwane ne. والله راستك ev keçika ku nû hatiye navê yağmurê çi ye? Xwedê weke fistiqê ye yaw. Yê nûsa me naacibînin keko. Te nebîst. Keçik ji İngiltere'ye hatiye. Ew keça bajêrayê. Ew nayê ciyê ku em lê digerin keko. والله راستك ku. Ew ê zanîngehê bixwîne. Çikar ew heviyên mîna me? Em hê nikarin berê dolmişê berhev bikin. Rast e valle. Ji bo çûndina zanîngehê fêrgehê qurs pêwîst e. Divê mirov dersên taybet bistîne. Ji bo vê jî divê pere hebe. Ka pere li ku ye ku. Di bêrîkên Caner û Yağmur de ne. Ha, mêzekin. Bila û biçin fêrgeh û qursa em jî şûtên beredayî. Werin li vê derê bavêşin. Ên salên din em ê li restoranekî rast ev dibin. Te nagirin hundirê mekanên ku ew diçin bira. Wê bigirin keko. Wek garsonekî. Hey ez jiyana wisa. Aa, kiye divê saetê de? Duru? Were hundir, were. Çi bu? Mamoste ez dikarim îşev cem te bimînim. Belê helbet. Lê haya daka te jê heye? Na. Vê dime em lê bikirin. Mamoste em xeber nedin wê çê dibe, niha wê pir baxive. Nabe, vê miraq bike. Duru, tu li ku me yekî çamin? Hayatê ji saetê heye, sibê dibistan tu ne ma? Mamoste şev baş ez Elîf. Şevbaş mamoste. Xêr e, fermo? Min ji bo Duru telefonî te kir. Çawa. Çawa yani? Duru li cem we ye? Belê, hekê bi destûra te bila îşev li cem min bibîne. Mamoste, li min bibore lê qet tiştekî wisa nabe. Ji kerema xwe dikarî telefonê bidî Duru divê were malê. Ez te fêm dikim lê hekê tu zorî bidî wê tiştên nexweş bibe. Bila li ba min bibîne.
باشه ماموسته زهره Alo. Tamam mamoste. Biracım tevimine. Şevbaş. بخيرات يا حميد درابك چه از برچیمه سفرێکە خۆش و شان ئامادە بکەش بۆ من حميد دەبێ ez vêya bigînim sibê li malê xwarin heye ji xwe wana gerim kew bixwe ئێدێ تشتێکە ku bigêje nemaye ڕابەکە چێ ڕابە dema ku miştere got rabe rabe حميد te çi kir van rojan ev çi dirûtin mirûtin he xêr e tu wan didrû kaperê wan dirûtin han yan tu bi xêra xwe didrû he xêrê dibeqey heke ne bi xêrê be kapere ez wan pera nadim te ji bo Poyraz berhev dikim ji bo qursa wî qursa çêke çê dê û law hûnê min dî mikin he حميد divê biçe qursê kurê te bixwîne wê bibeçe he berra dayiye te wîca qurs derkez ji me re hêdivî tune ye dîploma lîsteyê ji serî wî zêde ye û kerê hat na kurê min wê bixwîne ez ê wî bidim xwendin me binêre jinê li mala me perê ku em bidin fêrgehê tune ye ew qas هامشو ay ولا ez bize kemek ettim her der mikro bin her der Mamoste Osman di derse de hun maskeye bikartînin me fêm kir dema tu li vê derê tu çima bikartînî amadekariya dersê mamoste Hامşو ay na wele naz nikarim nefesê bistînim rewşa min ne baş e derbasî be ay Mamoste Osman. Gelu timek meya basketi heye? Yani salona meya basketi. Na. Bu xwedê kêfa min pir ji basketê tê dema ku ez di zanîngehê de bûm min qet dev ji ber nezda hûn zanin Mamoste çi derbas vê serê de? Tiştên xweş. Tiştên xweş. Gotin ku min tirsîne. min di lîsteyê de bi basketbolê dilîst pir baş hêşe belê belê mamoste heke hûn jî bibin alîkar em ê dikarbin bi tîmek basketbolê ava bikin ez ê jî bibim koç Ma tu mamoste? Tu ne ji dilî ne wisa? Di mijara mamoste Osman de belê lê di mijara basketê de ez ji dilim bi rastî jî. Wê Salih mamoste çi bêje gelo? Em ê bibînin. Çi bibînin? Em li dibistanê tîmekî basketbolê saz dikin. Pir baş e ez jî dibim koç heta serê sibê xew neket çavên li vî alî li wî alî vegeriyam caner di hişê min de derneket Cana min. ez dikarim de ji wî berdim Ayşegül heke ez de ji wî berdim tu wateyê ku em jiyanê namîne hezkirina min ne wisa sê çar roje ye Tu di fikrê tu çi bikî? ji bo wê ez ê şer bikim ez ê ji bo caner şer bikim çi pêwîst be ez ê bikim pêdivî bi çi hebe ez ê bikim Ya herî rast e ve. min ji bo wê dev İngiltere'ye berda min malbata xwe da hemberê xwe Biya min jî. em pir tev li vê mijarê nebin cana min Seyfi. Min aciz neke. Min aciz neke. Hegez aciz bibim wê çi bibe? xerab bibe nabe bila nebe yani nebe Mêze çat bîra min. Ev mijara weya malê mamoste Kenan zane? yani evk Wê tiştê yek ji mamoste Kenan re bêje
Ev çi bibe? Xudê nekele. Ji ber wê yekê em çi dikin? Evîn daran digînin hev. Oh. Wala pir dereng bû. Em rabin çi bikin? Em ê ji dibistanê dereng bimînin. Em rabin. Duru. Duru. چیه؟ Em hinek baxin. Ez ji bo axaftinê hatim lê? Ez nehatim. Min fekir. Duru sa negeş kerem axwa. Çi dikim he? He? Ez çi dikim Caner? Hew li benda te me. Li hembera gir. Li ber telefonê. Çima? Ji bo yek peyvekte. Ez ê bihatama. Çi bû? Li mal pirskirêkek derket. Wow. Bawerim Yağmur Ayşegül hatta dereng rûniştin. Rast e, Bîranîn û İngiltere falan. Te li saetê me zêkir ku dereng bûye. Aa, min ê dûrû bidîta. Dev jê ber dem ê li dibistanê biaxivin. Ji xwe mijarek gîning jînîne. Ez jî ji begora peyam dişînim ji kerema xwe fîlan. Ez jî te hez dikim. Wisa nîşan didî? Vere. Mamoste tu müsaiti? Oo, beli. Beli fermo. Mamoste Kenan men biborun men jivera ne gotu bi derbasi be. Men gohune kin geli sermili xondevanên xwe dakevin. Ez ji bo tiştekî din hatim mamoste. Belê, fermo. Heke bi destûr awa be ez dixwazim tîmeke basketbolê ava bikim. Gelek başı. Belê mamoste? Yani li dibistana me kes nema ku bi bandora te nizane. Ji me re peyv dimîne. Rica dikim. Di dilnizmiye ve de jî quretiyeke ye mamoste Kenan. Ez dibînim. Ji halê xelet ve mêzê dikin loma. Min got û müdür mor bû. Hûn ê wisa bêjin ji mamosteyên hevalên xwe û ji xwendevanên xwe re ne wisa? Mamoste, ez dibêjim bira zarok sporê bikin, bila şer nekin. Yani bira bêtir bi hev re têkiliyên xweş. Mamoste Kenan. Heke hûn dikarin xwendevanên Amedê azmûnan bikin. Ez wê jî difikirim. Çiqas xweş. Hûn her tiştî difikirin? Wî avayî karê min jê hêsantir dibe. Ji kerema xwe kerem ke mamoste. Hev ji bo ku dem derbas bibe hûn ê tîmek saz bikin ji bo du gogî bazdin he? Ha? Yên ku bi zorê ji dersên xwe derbas dibin, yên ku bi zora çektên dibistanê, te ji wan parêzer, doktor û endezyar biafirînî. Ji bo serkeftina we ez bê sebrim ku we bi çepikan pêşwazî bikim fermo. Bi destûra we. Ünzile. Ez çi hîn tu zanî? Tu çi hîn bûyî? Veşereyevan efendiya. Xuya kuş xware malek aziban girtine û ji malbatê xwe jî gotine em li yurdê dijîn û bi hêsanî jî dijîn. Çi? Lê? Ya keçikino, hûn ê rewşa eşkere nekin newsa? Na. Planek min dinê heye. Hevalno. Heqê xwe helal bikin. Heta vê derabû. Yetkin were ez tema çikim. Me berê hevdû nas nekir. Ez Yağmur. Merhaba. Xalek me ye hevper bi hev re heye. Divê em veya biaxivin. Yağmur. Ez tem canê min. Dawê em qehweyek bixwin.
اشتاخبي Evet. Hevali min hem haber da. Hevan lo mamose kenan te. ev duheb poğaçayın ve bzeytun, duheb jî bi peynir, Eri. du jî çayê ve heye. Eri. Keremkin. Spas dikim. Rıfat, ev çê di destê te de? Hala dawîna teknolojiye Gungulya min. Video kamera. Dizanim ku ev videoya kameraya, ez bim tepê çi bikî. Ha, ez ê daynim ser masê û dantel daynim ser û ji xwe re nûçeyana temaşa bikim. Porxeleka min, ez ê filma reklama qafe meviya bikişînim. Çi? Te biz Pakize, filma reklam edikeşe. Gidine tu veya bir keşkeşe hev dikare dilana sinet osu bikeşi. Tu dilê min dişkinî porxeleka min. Tu nebûn dayîka afirîneriye qey tu nizanî. Tamam ez tiştek işte bipirsim Rıfat. Tu safilar milar bixwe ve daniye mina derheneran. Tamam tev kişan peri û kişan kanalda video eşandın ve reklamı? Dîsa heman tiştî dikî porxeleka min. Mezin bifikire, mezin bifikire, mezin bifikire. Mêzen ha, ez ê qareyên wisa biqe fêlim ku bêhempane. Rıfat ji kerema xwe min keşe, ez hez nakim. Dewir de here? Porxeleka min, dema ku te li ber pêxeriyê kompleksa me ya gazoza xwe vedixwar. Rıfat du keş du dike du. Li ser koltuğa rahat, bi gihîştina kêfa bîfeya vekirî. Te go bufeya vekiri. Pakize. Peykerê ji bûzê hil de bila nehelin. Tu yê ji yaraniya personela me ya acîn pakîze têr nebî. Ay gote acun. Başa ku te nego acun. Kuru acar acar. Gungulya min, xwediyê kompleksa şahiya bêhempa, mirovê bê kompleks, Rifat Sancaklı, yani ew CD'yê ku ez dagirim, bi müzîkên xweş dagirtiye guhtar bikî, tu yê têr nebî qet Gungulya min. Hava miş. Ay ay daymış. Hemen hemen, hesabı yok da, bunu kutuşun. Wisa be. Zarok no. Ku wisa be hûn pirsin di Pirtûkê de bibersivînin. Em nizanin. Hûn zanin çi hate bîra min. Divêstin fêde kesên bejna wan bilind hene. Min wê dît. Hûn bi basketbolê dilîzin. Hûn gelek xweş dilîzin. Caner jî gelek jê hatiye. Ma em çima tîmeke basketbolê saz nakin? Tenî basketa me kêm bû. Belkî ji wisa be Hakan. Belkî ji wisa be. Dev jê berde mamoste basket te çi. Qet kêfa min ji rewşa we ya devjixwe berdanê nayê. Hûn dizanin? Tam hûn di demeke wisa dene ku divê hûn enerjiya xwe derxin derve lê mat û mûrûzê wê yê nexweş û rewşa we ya reşbînî. Ev çi halê wê zarok no? Ma hûn çima ew qas bêhêvîne? Dekala xwe mêzê bikin. Mêzê bikin bê hûn ji jiyaneke çawa tên vê derê. Hûn dikarin tîmeke basketbolê jî saz bikin û here wan hûn dikarin zanîngehê jî qezenc bikin. Ez vê potansiyelê di we de dibînim. Tiştên ku heya îro ji we kiriye ma qey hindikin hevan lo. Heya îro ji tiştên ku we kiriye û hûn tê de serkeftine ma hindikin. Wê zengil kîngelê bide ya. Hep 20 deqe heye Poyraz efendi. Di vê 20 deqeyê de hûn jî di berpisyariya min de ne. Rabin, rabin hûn bi min re tên hadi. Mamoste? Xêre? Bikuve? Em diçin dersê mamoste. Di cihgwarînê de jî baş heye. Hindik mabû kuê cî bû guheranda mamoste? Ders xweş. Ji were jî. Duro. Fermo. Mayîna li cem mamoste Elîf tê çi watê? Ha? Tiştek baş e ku te kir. Hege ku derdekî te hebe tu çima ji dayîka xwe re nabêjî? Lewra dayîka min li min guhdar nake. Dibe ezmûn, dibe ders, dibe qurs. Lê mamoste Elîf li min guhdar kir. Hew guhdar kir. Pêdiviya min bi guhdarbûnê heye dayê.
Heka hûn bêjin em nikarin, hûn ê nikaribin. Heka hûn bêjin em bi ser nakevin, hûn ê bi ser nekevin. Kesên bi aqil çareseriyê yên ehmek pirsgirêkan derdixin. Ka bêjin hûn bi aqilin yan ehmeqin. Na mamoste em nikarin. Em ê bi ser nekevin, em ê nikaribin tîmek. Wan tiştan ji bo me xeyalên gelek dûrî me ne. Navberên herî dûr bi gavekê dest pê dike. Ya herî girîng ew e ku mirov vê gavê bavêje. Poyraz, Caner, werin bi min re. Wedît ku em çiqas bêhêsanî hatin. Me dest û baskên xwecet û em hatin. Potaya hember jî pir nedûr e. Mamoste, nahêlin ku em bimeşin. Yani destûra meşê tune ye. Cevên me girêdayî ne, em jî pêşiya xwe nabînin. Deka derxin qirawetên xwe. Derxe. Girêdin çevê xwe. Girêde. Hem mamoste. Meli sırfa mamoste kiran me zekir vala ya. Ez beni mamoste kenan cihguherine xwest. Ve dersa matematikê li salona sporê çêbike. Ev dîsa tişta tevîl hev dike. Mamoste çavgirêdana me jî têrê nake. Bar jî datîne ser stiyê me. Deka em çawa bimeşin. Ömer, Hakan, werin vir. Bazdin. Li pişta hevalên xwe swar bin. Swar be. Mamoste, him em pêşiya xwe nabînin, him ji bar li pişta me kirine. Em ê çawa bimeşin? Ya girîng ew e ku mirov ji xwe re armancekê diyar bike. Heke tu zanî wê tê bi ku de bimeşî, tiştê din çîrokin ji xwe. Niha em ê heta nivê sehayê bimeşin. Armanc diyar e. Nivê sehayê. Hûn navberê jî dizanin. Dema hûn hatin nivê sehayê ez ê ji we re bibêjim hevanda. Hûn amade ne? De bimeşin. Heke hûn dengê min jî bişopînin, hûn ê jî rê veneqetin. Bijî. Heke hûn bên nava sehayê ez ê agahiyê bidim we. Hindik ma ku em bên nava sehayê. Hindik ma ku em hatin. Biseknin. Ji pişta hevalên xwe dakevin. Qirawetên xwe jî derxin. Niha jî hûn dikarin bêjin em nikarin mamoste. Em nikarin bi ser bikevin. Hûn dikarin vê bibêjin. Matematik lîstika zarok ye. Ez ê ji dervê dibistanê jî dersê bidim we. Bêpere. Hew ku hûn bixwazin bes. Türkiye jî bêpere ye. Fizik jî. Ay Rifat, min di jiyana xwe de kesek mîna te fireh nedît. Bi min mijûl nebe Aynûra min. Ji xwe ez acizim. Çi xweş min fîlma reklama dikişan. Heval kes tune. Bu mîna belge fîlma. Keda min te veredeyî çû. Divê tu çareseriyekê bibînî hê jî daxivê ji te bawer nakim ya. Min dît. De çi dît? Kamera me heye. Lîstikvan jî li virin. Em fîlma sê ciwanên ku dikevin ser masaya bîlardoyê drama wan bikişînin. Ya Rabbi, hem ji aliyê rastî hem ji aliyê çepêtin tu tebate bide min. Tu mirovekî çawayî bi girêdana paçkên we komandeyan nabe. Here ew bistîne, here dafa mişkan bistîne, jahrê bistîne were.
tiştekî bike Rifat. Ya Yekemin ev ka komando inine. Bandana Karayip Korsaniye. Ye duyemin dikkat merak neke ye deri yek vere. Ve were. Ve jderî were. Ve ev top tam nava suretê te were. Tamam ez tiştek nakim. Çi halê we heye bibînin. Duru. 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 Em ê hev bibînine sozeta qehweye ye. Dibe. Baş ev deme em ê êvarê hev bibînin. Tamam. Avar kes tune. Kes tüneye badi heva neqîre. Deh caret tüneye se caret tüneye. Em ê tev bimirin, em ê tev bimirin. Raste. Em ê tev li vir bimînin. Lêmîna kesên ku li ser vazîfa xwe miriye. Yekê Rifat. Tu çavayê daxivî? Xwe de neke. Em li vir bilîsin. Walle. û niha kafê jî xera dibe bila xera. Belê wî mişka pîs hemû erzaqê me xwar. Êdî bes e. Ez dest datînim ser vê karê. Ay dayê Rifat. Herkese bindit. Ev mirovên ku ditersin nîşana qîrîniya wan e. Ay dere ji vir mikrop. Qîrînên bê navber. Erê ez ê te bikim stêr aynura min. Ji kengî de hûn li virin? Min got ji kengî ve hûn li virin? Me hê nû bar kir. لێ مە فێم نەکرد کو ئەمە بارکردیانی Bir biçûkê gidî. Ma ev derne mala öyküye? بەێ Hayvan jî tuneyê ne? Belê. Wallahi bravo ji were. Li ser niyekê we çil derewan kirin. یا وەڵی هون گوێ هێمە دەستێنن ها ئۆ دەکا پێشی بێژن چما De em dipirsin çima? چما چما Yani ew dema ku em derê de derbas bikin me got em ê ders bixebitin hemû ev e. والله يا ما بس تيجي ما يغربتوني هرتش بو عزموني Ez jî nizanim êdî. Ez jî. یا وێ حیا مامۆستای جێ چنە بنەوسە Kısmet. Ev çi ye yaw? Ev çi ye? Toz. Ez dibînim. Ji kengî ve ev malbûsa Wale demek wisa hem em û toz bi hev re dijîn baweriya me bi felsefa tiştên ku me nekuje wê me hêz bike heye Mirov carek bêjî paqij dike. Mirov melkesek li van deran dide tozekî paqij dike. یا هون دخوازن پێشێم بن مالاوە ji بۆ پاقژی ئەم وسا هەموو بهەورە ها Ji bo temaşakirina min te gazî min kir. Te çi bêje bibêje. Tu caner hûn derdikevin. Veya çima tu ji min dipirsî? Divê tu ji caner pirsî ne? Ez û caner me hemû pirsa ji hev pirsî. Bersivên xwe baş dizanin. Ne tu tiştek nizanî. Ma wisa? Çi ye? Ez û caner em neveqetiyan. Malbata min ez bi zorê şiyandim İngiltere'ye. Çîroka te me aleqedar neke Yağmur. Te çi bibêje zû bêje. Eleqeder dibî. û merak jî dikî. Loma tu hatî guhdar dikî. Heke ez biketime erdê wî lingê caner xwên bibiya. Heta rojek ez digiriyam. Caner ji min re peyemek tu çima digirîşan.
Em ne evindare hebun. Em ye hebun. Paşi rojek malbat damın zore damın ku ez herim İngiltere'ye. Gotin em bi tamamı biçin. Carek dine edi em ne veger. U ez bi dilek şevitandi مش جانر قلت ام وقتن لورا مش جانر پر حزدكم هيجي حزدكم جبوكو جاني جانر نيشة مقلت ام وقتن لورا تزاني لما كي كيش وقتن دوي دقرين ناواخوه لزلام نوسانه كيشان كيشك دركم بيشيوه bu anra derdik hevin. Lev ne evine. Bir tera xo vekiriye. Ha? Tu sparte gır buy. U xo diwi esası hat. Ez tiştek nekim. U dur ve jibinerim jî. Ev caner hedi ve were bamın te bibini. هيدا ترسج عجلة مروم على تنايا پر حسان بو والله Ez perişan bum. Her derimin değişi. Min fêm nekir ku ji vê mala biçûk ew qas qilê ji ku derket. De êdî hûn jî wan satilan bibin ser şoyê. Me xwarina wê jî çêkir, deke hûnê heqê me çawa bidin nizanim. Ya sofreja em ê heyran. Em o qajî nekerin wisa. Hûn wisanin. Min ê bînin xwarinê. Na, dereng bû. Em niha herin lê hay ji xwe bin em karin bi carekê bên ser we bigirin. Di carek de. Lê çawa? Hûn kengê dixwazin kerem gurin. Yani ev dermala we ji tê hesib. Aynı Usa'ya. Werin xwarinê jî, paqijiyê jî em hertun benda we ne. We me tam xiz devla xizmetkaran ha. Na heyran nexwas wisa bêje. Yani dema ku mal paqij be werin xwarinê. Te wisa got ne seyfî. Heman Usa birayê min heman Usa. Hadi. Yetkî. Rabelav, kaçık diçin. هلا بنردیسا خالت آگاهی تونه یا خود زنال دو کی جان بلایه یا من شناهی آماده کر الو زبا الو زبا توی الو Rıfat, ji bo ku tu biyekîre ba xivît ve berî her tişî tu telefonê vekî. Helaliya min teknolojî li pêş e hin telefon bêdeng dixebite xwezî telefona min jî wisa bûye. Rıfat xwe jûr bavê je yan nazê te kul mupehîna jûr bavê jim ha. Ew jê bihêrsin. Herkes dibe qeyên din zêde ye. Herkes li du kesên herî lawazê ku bavê jin ser masê ye. Planê xayîn çê dikirin. Evîn, hevaltî, dostanî û ji bo jiyanê ezmûnekî mezin didan. جمنا ریا قراقول خویا کر haydi نوشیجان به جتا رجی وسا خویا دگو کوی نوشیجان امنو بتنه به فرما اگریته یا کدوی خواه که
Çima? Ez ê li bademcikê te mêze bikim. Qirka min nayişe bavo. Wisa bi çi min tu naaxivî? Dilê min naxwaze. Ha, ev qet nehat bîra min e. Ma tu ji min xeyîtî kurê min. Na. Wê demê ez ê bi te nebixwim. Bavo. Ha, Bejna min de hefteyek de dirêj dibe. çima? Lewra divê dirêj bibe. Hem divê dirêj bibe hem jî divê qasî Burak qelew bibim. Burak ki ye? Kurukek di sinifa me de ye. Hevalên te ye? Na. Ew nikare bibe hevalê min. Çima? Lewra ew jî ji min hez nake. Burak dikeve navbera te û nîlê gelo. Tu ji ku zanî? Bav dizanin. Ne bi teneketina navbera me. Geflê min xwar. Got tu yê bi nîl re naxivî yan ez ê li te bidim. Tu ji tirsiyayî. Lewra ji te qelewtir û bilindtir e ne wisa? Belê. Bavo. Ez qet naşibim te. Ma wî ku derket. Lewra tu ji tiştekî natirsî. Lê ez ji Burak tirsiyam. Biya min Burak tursonek e. Çima? Lewra hew mirovên tursonek serî li zordariyê didin. Lê Lê mêtune mêze. Heke Burak ji Nîl bi rastî jî hez bikira yan zanibe ku Nîl ji te hez dike. Ma wê dîsa gefal te bikira? Lê mêtune ye. Wekî din. Heke bejna te bilindtir yan jî tu qelewtir biya Nîl ji bo wana ji te hez bikira. Ma wê xweşiktir çê bibûya? na. Te dît? Lê dîsa jî bejna min hinek dirêj be. Vê baştir be. Deka maçek bide. Belki maçkırına bav bir kere tişteki were. Tu ji min maç bike, ji vir. Heta serês bibe dirêj be ne? Heke tu xwarina xwe bixwî belkî. Hêdî, ez ê jê bixwim. Axaftinê te dilcan mişk nekir peret te hîrsa xwe di ser min de derdixanîn xanım. Ya Rabbi tövbe şeytan de bejera cevan goga yeko yeko de qirkavî de bibe xwarê. Min aciz neke Rifat. Del halê xwe binêre. Te tu yê bibî zilam. Wala em mijinantiya xwe ji te camêrtirin. Bibore. Lê tiştên tu zanî hew porê xwe bi aliyekê biqelbînî. Qafê hew. Porxaleka min. Li cem personela me karizmaya me neke binlinga yaw. Çawa dibe? Bi de suretê pakîze. Gelo tu haydarî ku telcem personela me li ser maseyê lîstaniye mîna çûka? Allah. Tu bê tirsil derdora digerî lê dema ku tu çav mişketî be hevar û gotina dey reviye ser masaya bînar doyî. Dev ji perçûne berdin. Divem hevre te bigirin. Divem çareseriyekê bibînin. Mêze keçika biçûk işte baştir û xweştir daxive. Wî. Suwarê hatin. Ev çi ye? Çi dibe li vir? Komiserê min ez bêjim. Mişkekê xayîn me li vir rahîn girt. Bi xwedê ez ê dev û durayên te bişkênim ha. Hiş be? Hiş nabin porxaleka min. Carekê tu ji wî mişkênde xiram bi saya polîsan xelas bûyî. Min ne daxaftin. Tirsonek. Ev tekiliya polis û mişkan çi ye? Zava deka bise ez bêjim. Pakîze û porxaleka min mişkek dîtin. Mişkekê biçûk dîtin kafeyê de. Tamam. Piştê ku me mişk dît em tirsiyan û me xwabî ser masê. Daviyê polîsat û me xelas kir. Aynur. Helaş kerema xwe bêje bê ka çi qewmiye? Belê zava serserê min. Min û Pakîze li kafeyê karên xwe rojane dikir. Ji nişka ve mişkek peyda bû. Em jî jinin em tirsiyan. Hop. Li vir cudatiya jin û mêre heye. Ez desturê nadim. Rifat hiş be. Belê. Buha ne bû divê navberê de mişk ji xwe re digere. û ez û Pakîze derkerin ser masaya bilardoyê. Ev ku zava. Hatta polis hatin min Pakîzeya piçûk û porxaleka xwe mîna şêran parast zava. Wî. Ma te li hember çi parast? Li hember mişk? Zava mişka nûsa hindik nebîne. Heke ne ciwan bûna zinyarî nikarbûye pêş we biçike. Ah Rifat yuh ji te re yuh.
براستی جی و رفات براستی جی چی یوهلی همو جرباندنا لسر مشکان نکن وره تو یک جامیران بیجه از مشک ترسم بلا خلاص ببه یا زاوا از مشک نترسم زاوای من دلال تب از جوان پرهز دکم و بوان باورم شی زاوای من لیدر دور خرابه وی او نه مشکل چه بو؟ Poyraz limin. Kaba veje. قريتا بخينا وبباتشا برا داية تويجا قرص دركا جمرة بيدي في التنايا دبلوما لسه يجي سري ويزي دايا وكريها ناوي كريم بخوينه ازي بدم خواندن كمان جيكا ياكو باس بدن هادي واو البويراز بنا ياو كي جاني دا فيجا گرو هر هفته جلو بنظر گلو امجی تولی تیما درستانی ببین یکو ماموستا کنان دو گود نه ولی خیلی خراب بو من ویل دبستان قارزما مجی زیده ببه لا اون چی توش موش داخل لو چما لو؟ چاور چما لو جانر و اولین خوی برادای تبلیو تیمی ببین من ویان زانن لی مو تنه جبیر بگم بیکاری باشه لیم نتی میدم و یکی تشتکی نه مسئله جوه اوه میزه بکن زارکوی که ماموستا کنان بوان اولی و چقاس بسر کردن و دمو یکیش خوره ببیند هادي hadi de bas bir de bakmış درو جانم بخیراتی جانامن از نه هاتن دیدگارم صدما اشتره بیجم بنره ازانم تو چه فکرین تشتک نافکرم نه حسکرنه نه گردانینه و نه جی خودی درکتنا اوینه تو جی مینا یندنی جانر لی از سوجدارم از شو قاز به عقل بومه انزن میا مشتره چو گوتیلی هل بیت نزانی تو گرینگاوی جی تو نیه نه گرینگه هاتن آتا و نه جی گرینگه گوتن انت چو نیه لیا هری گرینگ اوه لیان کو هری زیده منیشان چیه تو زانی دما کو یامور ها سنفه و ورده تو جارک تو سری خو بلند نکرو میزه نکر مینا شاشکی مینا مشکی کو دقنجی که دل کتبه و مابه لی از لدیجی پویراز لدیجی هوالین خواه و لدیجی دایی کان خواه جی جانره که بدست من بگره هیوی دکر نکو دما از بجه من دم یساقوی خواه باوی جسر ملی من دخواست که تدست من بگری لیت نگرد نوها کو از بیجم خلاص بود تشتک بیواته لورا لجمته دست افشان وجا از مینا دو کسان بهندستینم من گفت قیتش من حزدکی تو چو قاس به حسانی دی بیجی اشته حزدکم یا تو دروان دکی یانجی تو حزکریه نزانی از اشیره تکلته بکم اینه هبالک هکه تو و تا حزکریه نزانی جخوره فیر ببه جانی مروفان پر دشوته پر
bi xatirê te. Derindeyim çok